Ünite 25 Şêr û mişk. Carekê şêrek diçe li binê darekî û ji xwe re dikeve xeweke giran. Di wê navê re mişkek tê û diçe li ser gewdeyê wî zêk û pişt, dev û rû, ser û paşil çi derê şêrî nahêle li serê digere û dilîze. Mişk carekî heta li ber kepê şêrî diçe pê lê dike. Kepê şêrî dixwire. Hingê şêr bêzar dibe û ji xewê şiyar dibe. Çavên xwe vedike û venake, bi lapên xwe lê dide mişkê digire û davêje devê xwe. Hêj nedayî li ber diranên xwe û nexarî, mişk bibexşîne mîrê mezin dibêje û digirî û jê lava û hêviyê dike. Ku tu min vê carê efû bikî, ez ê tu car ji bîr nekim. Hem kî dizane ku roj tê ez ê jî vî qenciya te ji bîr nekim û weja min bigihêje te. Piştî van gotinên mişkî, şêrê gewre piçekî melheze dike û hiş lê dibire ku rojekî dibe ku mişk ji bo wî bi rastî jî qenciyekî bike. Piştî hingê dilovanî pêra çêdibe, devê xwe vedike û mişkê piçûk berdide û mişk diçe. Zamanekî dirêj di serê ra dibore. Rojekî şêr di daristanê de dikeve dafika nêçîrvanan. Nêçîrvan dixwazin ku wî saqesaq bigirin û bibin li ba serkarê xwe. Lewma jî şêrî bi darekî ve girêdayî dihêlin û diçin ji bo ku torekî bînin û nêçîra xwe bixine navê. Di wê navê re xwedêkirî ew mişk jî bi têra derbas dibe. Dibîne ku ew şêrê ku wextekî soz dabûyê di tengasiyekî xedar daye. Bexşanina şêrî û sozdayîna wî tê bîrê. Demildest dest pê dike wî kapê ku şêr pê girêdayî ye, bi diranên xwe yên sertîj û piçûk dikirkirtîne. Kap diqete û şêr ji kemînê difilite. Hêj şêrî spasdariya xwe nekirî, mişkê gewde piçûk berê xwe didê û bi serbilindî û dilxweşî ez derewker derneketim ne wisa dibêje jêra. Pêyê ku tiştekî dî bibêje, şêr spas dike û di nava xwe de wiha difikire ku ne tenê mezin, piçûk jî dikarin karên mezin û girîng pêk bînin.